Ev 13 sala ez vî şûlî dikem. El Qedişê bûm belê. Köyne Sersinkê 12 sala el wêrê bûm, ev sala ez hatîme vêrê. Hemû heft nefer in. Du birayêt min in û du kuriyêt min in û du kiçik jî payê gel min tên. Ev kurkê jî hemû bêl bersînga cîhazî ew nonî jî vediketin tînte derve û xebosê min jî ev e karwan e. Xwe hemû min hizira xwe kir, min gotî ku hemû ez xwe pê vekem vî şûlî. Wana ku dibêjin her evdekî bîtin jinik jî şûl ketin ma ferq çi ye jinik bît an zalam bîtin. Min vî şiyan hebin şûl ketin min vî hemû dê dest pê ketin. Harîkariya mala xwe ket zalamê xwe ket. Ma hema her kesekê şûl ket jinik bît mêr bît ma ferq çi ye ma jinik jî harîkariya mala xwe biket eyalê xwe biket ya zalamê xwe biketin. Baş e çi xerabî tê ne ma her kesekê bîtin şûlekî wisa biketin baş e çi xerabî tê de nîne û çi şerm jî nîne. Heke ew ji me mirî şûl ket mala xwe çi şerm tê de nîne. Spidehiya em saet şeşê tên dest pevîrê xwe dikeyn heta ku heftê tirş bît ama em dest nonî dikeyn nonê xwe dipêjîn. Nonê me jî gelek cûr in. Nonê gijnî je lihem mecîn in, nonê panîr ye, nonê qûrado ye. Se'rêt wan jî nonê spî 500 ye, yê dijî hey hezarî, 2000 yanî dîf mişteriyê dimînî te. Na na ji dewrûbero jî tên, xelkê Sersinkê jî ke û ji dewrûbero jî tên, heta Erbîlê çî tên, heta hef erebê têne bora bi xwe ben, bene mîsil wan dirkat. De niza xelk bêt yê xweş e bêca niza. Gelek gelek xelk destxweşiyê li me diketin û keyfa wan gelek got ku em hatîne vê dêkê vî şûlî dikeynî.